Xwendevan û ciwan hêvî û bingeha miletan e. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanê Dîmoqratî Kurdistanî Rojava, rêxrawek sivîl e û pêşekar û dîmoqratî û niştîmanî û serbixwe ye. Hatiye damezrandin yazdehê heyva Eylûnê sala 2013 li ser destê grûpek ji xwendevan û ciwanê Rojava. Armanca vê yekîtiyê xebat ji bo doza xwendevan û ciwanê Rojava. Û berpirsê Leqê Dêrikê Îbrahîm Hacî Reşîd wiha ji ARKê re got. Piştî damezrandina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava îro em li devera Dêrikê wekî Leqê Dêrikê em dest karê xwe rêxistinî dikin. Bingeha bingehên vê yekîtiyê ava dikin va dira bi rengekî demokratî bi rengekî aştiyane. Em weke Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan em dixwazin karê va va xorta va ciwana bê rêxistin ji bo em me em xizmeta wa bikin. Bawerî bawerî me pê anîn em ji wa re bi cih bînin, armancên wa, nêrînên wa em pêk bînin. Çalakkirin û aktîvkirina ev vê yekêtiyê berdewam e li herêma Dêrikê û bi rengekî demokratî xwendevan û ciwanê xwe dihilbijêre. Gelek kêfxweş in bi damezrandina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanê û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava û li gundê me de hat aktîvkirin. Û ez bi hêvî me ku ez cihê bawerî de bim li gel xwe li gel xwe û hevalê xwe li gundê me de spasiya dikim. Ez gelekî spasiya hevalê xwe dikim û ez hilbijartim kar û xizmetê ji bo gundê xwe û welatê xwe jî bikim. Înşallah. Piştî damezrandina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava ev vê yekîtiyê dest karê xwe yê rêxistinî dike û bi sedan keç û xortê herêma Dêrikê tevlî ev vê yekîtiyê dibin. Ji gundê Zihêriyê li herêma Dêrikê Diyana Ramadan, Ark TV.